به هەلکەفتە دەهەمین ساڵڤەگەرا دامەزراندنە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ ڕۆژا 26 جوتمەها ساڵا 2021 ئەنەکەسێ داخویانیەک دەرخستۆ تێدا بەحسا کارۆ خەباتە ئەنەکەسێ و ئاستانگیین هاتی پێشیاوێ و هەمی ئەندام و کادرۆ ئالیگرێن وێ کرد گوت کو ئەوێ دە ئارمانج و خزمەتا گەلێ کورد و دۆزا کوردی دە بەردەوام بە دداخویانی خۆدا ئەنەکەسێ بەحسا چاوانی و پێویستیە دامەزراندنە خوێ کۆ دە قۆناغەکە هەستیار دەهاتە ئاواکردن شوالیە تەفگەرا کوردی بە دە 26 جوتمەها ساڵا 2011 کرد کو ئەنەکەسێ کاری وەکو هەفەیمانەکە سیاسی هەمی پارتیên کوردی هەڤرێزên جوانان و ڕێخستنên jinê û çalakiyên sivîl civakî û rewşenbîriyên gelê Kurd li xwe bigire û hemî şêweyên xebata demokrasî ji bo bidestxistina yekrêzî wek helwêsta Kurdî li xwe bigire û dîtina xwe ya siyasî dewletekî dîmokrat zanyarî yekgirtî pirnete û ol distûra wê denpêdanê bi mafê neteweyî gelê Kurd û mafê pêkhateyên din lê Sûriyê bike û redkirina tond û tûjiyê û şermezerkirina şêweyê ewlehiyê û leşkeriyê rêşema Sûriyê ji çareserkirina krîza Sûriyê de helbijart û dît ku çareseriya siyasî ya herî guncaw ji bo derketinê ji çargoşeya kuştin û rûxandinê da ku bibe hevbarê destnîşankirina paşaroja Sûriyê û ji ber wê yekê kar bi hêzên opozisyona Sûriyê re kir û tevlî îtilafê bû û lêser bingeha danpêdanê bi nasnameya neteweyî ya gelê Kurd li Sûriyê û mafên gelê Kurdiyê neteweyî beşdarî di hemî civînên li ser maseyên navdewletî û herêmî kir. Derbasbûna Tirkiye grupên çekdar ji bo Efrînê sala 2018 û serêkaniyê û girêspî sala 2019 jî barê enekesê girantir kir ji ber pêla penaberî û koçberî û êşo azarên milet û tawan û binpêkirinên grupên çekdar li derheqê welatiyên lê ser xaka xwemayî û guhartina demografiya wan deveran lê enekesê ew tawan û binpêkirin tevbelge û eşkere kirin û veguhêzin ji civaka navdewletî re daxwaza rawestandina wan kir û daxwaz kir bi berpirsiyatiya xwe rabe û kar lêser asankirina vegera koçberan bû zêdên wan û dabînkirina jiyanê û derxistina çekdaran ji nava xelkê û bajaran û radestkirina rêveberiya wan deveran ji bo xelkê wan yên resen kir. û eger encûmen bi cîvcîkirina wan taniha bi ser neketiye jî lê taniha kar lê ser bi destxistina wan dike. Ji ber rewşa ku Rojavayê Kurdistanê gihiştiye de û pêwîstiyê neqonaxê û lê ser daxwaza gelê Kurd û ji bo dorxistina metirsiyê li ser Rojavayê Kurdistanê enekesê destpêşxeriyên Yekrêziya Kurdî qebûl kirin û bi PYD û partiyên hevpeyman pêre kete danûstandinan de. Tevî ezmûnên enekesê yên tal pêre û ji navbirina PYD ji rêkeftinên hewlêr dihok û bi serpereştiya Serok Barzanî herwiha tevlî kiryarên PYD yên sergotkirinê û tirsandinê di dermafê enekesê û alîgir û endamên wê re ku ew danûstandin rêkeftina dihokê ji wan re bingeh û bi serpereştiya Amerîka û gerentoya fermandarê Qesedê ji PYD re ji bo cîvcîkirina xalên rêkeftin lê ser wan were kirin û dabînkirina seqayên guncaw ji bo karê siyasî û redkirina astankirinê û revandinê di dermafê karê encûmenê û hevalên wê de û di mehên pêşîn de hin doseyên giring hatin encamdan wekû dîtina siyasî ya hevbeş û avakirina lêvegereka Kurdî ya bilind. Lê tevlî ku danûstandin lê pêş dosene giring in pêwîst e werin çareserkirin beriya ku bikên her rêkeftinê danûstandin ji aliyê PYD ve hatin armanc kirin diriya binpêkirinên lê dijî ofîs û bargehên enekesê û partiyên wê û revandina kadroyên wan û malbatên pêşmergeyên roj û gef û hewlên tirsandina wan û lêdwanên mîdyayî yên xîyanetê di dermafê enekesê de ku ji Amerîka û serkirdayetiya Qesedê tê xwestin van binpêkirinan rawestînin û gerentiya nedubarekirina wan bidin û belgeya gerentiyan cîbicî bikin ku soza wê dabûn ji bo berdewamkirina danûstandinan. Ji bo bihêzkirina rola niştîmaniya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê enekesê beşdarî di afirkirina çarçoveyeka niştîmanî lêgel şepêla siba roja Sûriyê û rêxistina Asûriya Demokrat bi navê bereya aştî û azadiyê wekû çarçoveyeka vegerê li ser hemî hêzên niştîmaniyên opozisyonê kir ku bi weriyên wan bi çareseriya siyasî û karê demokrat bi hevbariya rastexîn dê vîsandin û çarenivîsa Sûriyê lê gorî dîtina li ser bingeha biryarê navdewletî bi taybet biryara 2254 tê. Di dawiyê de Encûmena Niştîmaniya Kurdî got bi helkefta derbasbûna 10 salan lê ser damezrandina enekesê em spasiya Serok Mesûd Barzanî û serkirdayetiya Herêma Kurdistanê û hikûmeta wê dikin û alîkariya pêşkêşî Kurdê Rojavayê Kurdistanê dê tengahiyê de kirî bê bilind nerxînin ji ber ku herdem baştirîn piştgir û piştevan bûn ji doza wan ya neteweyî re û herdem piştevaniya encûmenê de xebata wê de kirine.
به وی هلکفتی هفدمی کو انجمن هنشتیمانیا کردی کونها دربازی 10 سالیا ددوان دبه. پابندی بونا خواه با ارمانج نتوی نشتیمانی کوژ خوره هل بجارد و دست نیشان کر دوباره نودکه تکزیل سر بردوامیا خباتا خواه تا به دست بخدکه و تجاری زحمتی و آستانگین تنال پیشوان نکارن ببین ریگر جره. هروا انا کسی داخویانیا خواه به هر دم ساغی و بلنداهی ج شهیدان ره خواستنا آزادیه ج گرتی نرینه و مروواهیه ده زیندان و گرتی گهانده بداوی آنی.